Li her cihekê bin dembaş demê pêşkeşkirina bixwina demjimêr şeş e û destpêkê de jî ser nûçe. Kamîran Haco berpirsê Komîteya Peywendiyên Derve ye ENKS ragihand ku Serok Barzanî ji partewazî û neyekirêziya aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dilgiran e. General Kenneth McKenzie Serokê Serkirdayetiya Navenda Amerîka ragihand ku avakirina navçeya aram li Kurdistana Sûriyê pêwîstiya wê bi zêdekirina jimareya hêzên Amerîkî nîne. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye dubare gefa avakirina navçeya aram bi tena xwe li Kurdistana Sûriyê kir. Li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê astengî li pêşiya şagirtên Rojavayê Kurdistanê durist dibin. Dubare silav. Berpirsê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ragihand ku Serok Barzanî ji nekrêzî û pertewaziya aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dilgiran e. Berpirsê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ragihand, Serok Barzanî di xema wê yekê de ye neyekrêziya Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bibe sedema encamna xirab ji doza Kurdî re. Berpirsê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKS'ê Kamîran Haco li ser hevdîtina şandeke ENKS'ê bi Serok Barzanî re ji Kanala Kurdistan 24 re ragihand, Serok Barzanî ji me re wek lêvegerekê Di warê netewî û siyasî de ye, bîr û bawerî û arasteyên wî ji me re pir giring in. Derbarê mijarên hevdîtinê bi Serok Barzanî re, Haco da zanîn ku xalên giring yên wan behsa wan kiriye ev in, Gera diplomatîk ya şandên ENKS'ê bi welatên zîlhêz re û derencamên wê, rewşa Sûriyê bi giştî û proseya siyasî û rola Herêma Kurdistanê di piştevanîkirina pirsa Kurdî de li Sûriyê, herwiha pirsa penaberan bû. Herwiha Haco got ku rewşa Sûriyê aloz e û rojane biryarên têne dayîn, bazarên nû tên kirin. Rêveberiya li Rojavayê Kurdistanê guh nade li hevkirina Kurdî-Kurdî û metirsî jî ew e ku neyekrêziya Kurdî-Kurdî bibe sedemên encamên xirab û Serok Barzanî jî di wî warî de dilgiraniya xwe nîşan daye. Derbarê rêkeftina Amerîkî-Tirkî li ser herêma ewleh, Haco got, Lihevkirina Amerîka û Tirkiya li ser hin pirsên ewlehî ye û ji bo Amerîka Tirkiye dilxweş bike, Tirkiye herêmeke cuda Navbera wê û hêzên HSD'ê de ava dike. Avakirina herêmeke ewleh di wê rêkeftinê de ne diyar e. Herwiha li ser nerîna Tirkiyê ji herêma ewleh re, Haco got, Nerîna Amerîka û Tirkiye ji herêma ewleh re, li ser kûrahiya wê û çawaniya birêvebirina wê ne wek hev in. Amerîkiyan ji me re got, Tirkiye nikare penaberan bi neçarî vegerîne herêma ewleh û ne xelkê herêmê be jî Tirkiye wan navegerîne. Derbarê helwêsta Amerîka û welatên Ewropa li ser rêveberiya xweser, Haco diyar kir ku Amerîkî tenê di warê leşkerî û şerê li dijî DAIŞ'ê de ji rêveberiya xweser razî ye, lê Amerîka ji îdareya wê nerazî ye û dixwaze ENKS'ê jî di rêveberiyê de beşdar be û destpeşxeriya Fransayê bi piştgiriya Amerîka jî di wê çarçoveyê de bû. Derbarê danûstandina rêveberiya xweser û rejîma Sûriyê de di heman lêdwanê de Haco got, Em beşek in ji Sûriyê û dema em bûn beşek ji şoreşê, me xwest guhartin di vê rejîmê de çêbibe. Eger ev rejîm bi heman rêbaz û dîktatoriyeta berê vegere Rojavayê Kurdistanê. Ew tiştekî xerab e. Rejîma Sûriyê ne di pirsa çareseriya giştî li Sûriyê û guhertinek di Sûriyê de û ne jî di pirsa Kurdî de nermahiyê nîşan nade û hevdîtinên MSD û rejîmê jî bê encam bûn. Derbarê nîzîkbûna aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, berpirsê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKSê Kamîran Haco tekez kir, ENKSê amade ye rêkeftinê bi Rêveberiya Xweser re bike û berê jî sê rêkeftin bê serpirştiya Serok Mesûd Barzanî çêbûne, lê Rêveberiya Xweser û PYDê hevpariyê qebûl nakin. Destpêşxeriya Fransayê berdewam e, lê bi giranî bi rê ve diçe. Sedema vê giraniyê jî Rêveberiya Xweser PYD ye. Endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Îbrahîm Biro got ku tu niyaz li cem Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, ji bo pêkînana tu guhartinê di rêveberiya xwe de tune ye ji bilî eger Li ser wê ji aliyê Amerîka û Tirkiye ve were ferzkirin. Biro di lêdaneke taybet de ji bo ARKê got ku ta niha yek ji sedî jî ji rêkeftina navçeya aram nehatiye bicîkirin lê hin bi hin wê hemû xalên wê rêkeftinê werin bicîkirin. Ev ji beşekî girêdayî bi rêveberiya ge aniha heye ya PYD'ê. Ew heta niha li gorî tişta di nav desta me destê me de tu niyetek jî li cem wan tune guhertinekî bikin. Tenê kengî guhertin dibin wextê Amerîka û Tirkiye li ser wan ferz dikin. Wekî çawa meselen xelkekî ketibû propagandakê ge ge ew ê Tirkekî Tirk nikaribe derbas bibe ew nebe na me dî meselen Tirk derbas bûn. Di vê rêkeftinê de wê qewaidê wan jî çêdibin. Di vê rêkeftinê de ev xendeqê hatine kolan wê bên girtin. Di vê rêkeftinê de wê esker bi paş keve. Yanî gelek xalê vê rêkeftinê hene. A ku hîn Tirkiye dibêje ez nerazî me hîn 1% jî pêk nehatiye. Ew ê hîn gelek gavê her du aliya li hev kirine. Ji ber wilo jî divê cidî ew ew guhertin li ser erdê çêbibe. Endamekî Desteya Siyasî ya Peymaniya Niştimanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê Abdullah Gedo serdana xwe ji bo bajarê Efrînê red kir û got ku wêneya hatî belavkirin ya Civata Eseyî ya mehane ya Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Opozisyonê li bajarokê Arraîye bi dezgehên leşkerî û sivîl û encûmenên xwecihî yên nûnerên wan di nava Hevpeymaniya Opozisyonê de hene û ne li Efrînê ye. Gedo di lêdaneke taybet de ji bo ARKê got ku tu endamên Kurd di nava Hevpeymaniya Opozisyonê de serdana Efrînê nekirine û hin daxwazên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê beriya serdana Efrînê hene. Ew jî derketina grûpên çekdar ji Efrînê û navçeyê û gundên wê avakirine dadgehne dadwerane ji bo çespandina mafê xelkê û sizakirina tawankaran, herwiha avakirina dezgeheke polîsî ku rêjeyeke guncaw ji xelkê wê yên Kurd di navê de hebin ta ku dilniyabûn, aramî were peydakirin. General Kenneth McKenzie Serokê Serkirdayetiya Navenda Amerîka ragihand ku artêşa Amerîka ji bo encamdana dewriyên hevbeş li gel Tirkiye jimareya hêzên xwe li Sûriyê zêde neke û zêdekirina jimareya hêz li Sûriyê ne di bernameya Amerîka de ye. Piştî ku duh rojnameya New York Times yê Amerîkî li ser zarê berpirsyarekî leşkerî yê Amerîka belav kir ku Wezareta Berevaniya Amerîka amadekariyan dike da ku 150 leşkerê Amerîkî bişêne Rojavayê Kurdistanê, Pentagona Amerîkî ev nûçe red kir. General Kenneth McKenzie, Serokê Serkirdayetiya Navenda Amerîka ragihand ku artêşa Amerîka ji bo encamdana dewriyên hevbeş li gel Tirkiye jimareya hêzên xwe li Sûriyê zêde nake û zêdekirina jimareya hêz li Sûriyê ne di bernameya Amerîka de ye. Herwiha McKenzie da zanîn ku berdewam Amerîka kar li ser wê çendê dike ku jimareya hêzên xwe li Rojavayê Kurdistanê kêmtir bike ji jimareya niha û ev nûçeya di rojnameya New York Times de hatiye belavkirin. Dûr e ji rastiyê. Weke Serokê Serkirdayetiya Navenda Amerîkî de xuyakirin ku eger heye Amerîka bi guhartinê di serbazên xwe de bike li Rojavayê Kurdistanê û tu guhartineke din li holê nîne. McKenzie tekez kir ku avakirina navçeya aram tu pêwîstiya wê bi zêdekirina hêzên Amerîkî li deverê nîne. Ew jî di demekî de ku rojnameya New York Times yê Amerîkî belav kiribû ku mebest ji şandina wê jimareyê hêza Amerîkî parastina navçeya aram e. Beriya çend mehan Donald Trump Serokê Amerîka biryar dabû ku hêzên Amerîkî ji Sûriyê vekişin û ew biryara Trump bû cihê nerazîbûnê li cem gelek aliyan. Piştî derbasbûna demekê bi ser biryarê ve, Amerîka da xuyakirin ku demê vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê ne xuya ye û ew hêzên Amerîkî wê bimînin heta ku armancên Amerîka li navçeyê cîbicî bibin. Serokê Tirkiye dubare gefa vekirina sinûrên Tirkiye li pêşiya penaberên penaberan bo welatên Ewropa kir û herwiha gefa avakirina navçeya aram bi tena xwe kir. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye di hevdîtinekê de li gel ajansa Reuters ragihand ku heta weke niha Tirkiye 40 milyar dolarê Amerîkî li penaberan xerc kiriye û pêwîst e welatên Yekîtiya Ewropa alîkariyan pêşkêş bike. Eger pêşkêş neke sinûrên Tirkiye li pêşiya penaberan bo welatên Ewropayê werine vekirin. Herwiha Erdogan tekez kir ku pêwîst e Amerîka ji metirsiyên Tirkiyeyê yên sînorî bi Sûriyeyê re tê bigê. Ji ber Tirkiye amade ye ji bo parastina ewlehiya sînorê xwe bi tena xwe navçeya aram li Rojavayê Kurdistanê ava bike. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê duh teqînek rû da û du mûşek li navenda bajêr ketin û di encamê de qurbanî ketin û ziyanê madî jî hatine tomarkirin. Medyayên Tirkiyê perçe vîdeoyek belav kir û tê de dîmenên yekemîn ji teqîna rêya Raco diyar dibe ku ew teqîn di rêya matorekî ve hatiye encamdan. Lê tenha nehatiye diyarkirin ku kîja alî bi wê teqînê rabûye. Di berdewamiya cihbicihkirina pîlanên welatên dagîrkerên Kurdistanê PYD sîstemê xwendinê guhart û jina bir û rêbazên xwe yên îdeolojkirî bi ser nifşên Rojavayê Kurdistanê de sepandin û weke akademînas dibêjin di çend salên bê de pizîşk, endezyar, mamosta û roşenbîr li Rojavayê Kurdistanê nayêne dîtin. Ji dema ku PYD desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye û berdewam pîlan û ecendayên welatên dagîrkerên Kurdistanê cih bi cih dike. Pîlana herî metirsîdar li ser Rojavayê Kurdistanê ji bilî guhertina demografiya deverên Kurdî, guhertina sîstemê xwendinê bû. Di berdewamiya cih bi cih kirina pîlanên welatên dagîrkerên Kurdistanê de PYD dest bi guhertin û jinavbirina sîstemê xwendinê kir û Rêbazên xwe yên îdeolojîkirî bi ser nifşên Rojavayê Kurdistanê de sepandin. Ev çend bû cihê nerazîbûnê li cem tevaya xelkê Rojavayê Kurdistanê ji ber rêbazên PYD yên xwendinê perwerdekirina nifşekî ye ji bo cihbicihkirina pîlanên Qendîl. Berdewam li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê PYD biryarên hovane li dijî xwendinê derdike. Astengiyan li pêşiya destpêkirina xwendinê dirust dike. Bi zorê berê şagirtên Kurd dide dibistanên xwe yên îdeolojîkirî bi siyaset û meremên PYD'ê. Çalakvanên sivîl dibêjin eger PYD di siyaseta xwe de berdewam be û rewşa xwendinê bi vî awayî berdewam bike, metirsiyeke mezin li ser Rojavayê Kurdistanê heye ku ji xelkê xwe yê resen bibale bibe. Ji ber Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşeroja zarokên xwe berê xwe didine welatên herêmî û Ewropa. Her wiha çalakvan dibêjin berdewam li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê şepêla derbideriyê û penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê dike. Li gorî ku akademînas tekez dikin di pêşerojê de nifşekî dûr ji zanistê wê li Rojavayê Kurdistanê durist bibe. Di dema 15 salên bê de pizîşk, endezyar û mamosta û rewşenbîr li Rojavayê Kurdistanê nayêne dîtin. Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê şagirtên dibistanên fermî rastî zehmetiyan tên û mamosta dibêjin ku hejmara dibistanên fermî beramberî hejmara şagirtan gelek kêm bûye. Bi sedema hejmara mezin ji şagirtên dibistanên fermî, mamoste dibêjin li şagirtan zor e ku fêrî xwendina xwe bibin. Ji ber hejmara şagirtên xwendina sereke gîhaştiye 70 zarokî li her rêzê. Medarisê hikûmetê jî ke îro her rêzek, her sefek lê dinere 70 80 talib di sefekê de ne û çend mielim li ser e. Yanî ev şagirtaya ka wê çi bistîne, ka wê çi derza bistîne, wê çi jê fêm bike, wê bigê heta kwî de. Dûrê Ev eşqa ke talib vir de bûye ibek li ser ehlê talib bi xwe. Yanî ev ê êgo mala wî li taxekê ji taxê beledê wî kûn wê ev zarokaya. Wê di teksiyekê dibê ya wê di fuksekê dibê bû kiryek jî kê îdafî li ser xelkê, bû hemlekî giran li ser xelkê. Diyar e ku rewşa dibistanan girêdaye bi rewşa Sûrî bi giştî ve û ta aloziya Sûriyê çareser nebe wê rewşa dibistana aloz be. Nerîna em di rewşa a dibistana girêdayî bi rewşa Sûrî bi giştî. Bi rastî li gor em dibihîzin û em dibînin dibistan kêm mane ê rejîmê û jimara şagirta pir tê de yanî her refekê zêdî 80 zarokî tê de yî. Ev jî bandora xwe li ser zarok dilîzî di warê fêrkirinê re yanî zarok ti sûdê nagire îbareten hew dire dibistanê û tê bi nav misecel di dibistanê de lê wekî di warê perwerdê û fêrkirinê de ti sûdê ji dibistanê nagire yanî û wek dî jî ahlê zaroka jî bi war pir diezibin bi çûn û hatina wan a. Ez ma ku di hundirê sûkê çêdibe wek me got dibên murabba el emnî ji ber teng e û jimar tê pir e. Ji ber wilo ez dibêjim belkî perwerde û fêrkirin li cem me ket astek gelkî gelkî nizm de heta em bên belkî nemayî jî. Û her wiha mamoste dev ji karê mamosteyê berdidin ji dibistanên fermî li bajarê Hesekê bi sedema kêmbûna Mehiya wan ya ku tê nirxandin bi nêzî 50 dolarî. Tiştên jê hene vedigerin ewamilnî nefsî ke ji mamoste nare yanî ke mamoste bi xwe. Ev wextê amilê nefsî yanî çi ye? Îro ro meselen îro ev çend salê min meselen ez derbasî rêzê nebûm min ders nedayî fe ez ê çilo vegerim ji nifre derzê bidim. Ev yek ji sedema yî. Sedema di dua jî kê belkî her ji xwe re karekî di bike ev karê di jî kê ku bike yanî wê jê re wek dibê mecalekî din vekirî bi ji ji fursan û wek dibê jî kare meîşeta xwe bêtir bihesinîne û karê xwe bêtir jî kê di dimnê mala xwe de rewşa mala xwe xweş bike yanî. Fe wextê ku evaya jî kê tin nebe îro ro alem îqbal dikin ser îstîqalê yek jê ji vê yî. Yanî em ê bên ke mesela meaşê ê ku didin ji her du aliya ve ew ne ew meaşê ê ku karibe pê mamoste pê bijî ya ku malbatekê pê xwedî bike. Hejmara şagirtan sal bi sal pir dibe û dibistan hindik in û mamoste xweşkarê mamosteyê vedikişînin. Lewra cara pirsgirêka dibistanên fermî ta anha ne diyar e. Dara Ebdo, Hesekê. Bi destpêkirina werzê sala nû yê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê xelkê wê gilî û gazinan ji buhabûna nirxê kel û pel û pêdiviyên dibistanan dikin. Welatiyekî Kurd xelkê bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê taybet carkî re ragihand ku xelk gelek astengiyan ji ber buhabûna nirxê pêdiviyên xwendinê yên zarokan dibînin. Wî welatî her wiha da zanîn ku eger yek malbat sê zarokên xwe hebin, divê amadekariyên xwe ji bo werzê xwendinê bi 300,000 leyreyê Sûrî bike, ew jî nirxekî gelek buha û giran e. Fetreke gelekî baş e em bi tlaba ve diezîm in. Yanî gelek alem heye zarokê xwe secnan li medreseyê û hinek şahidî wan nema gelbê te tewasîq û ewraq li cem wan nemane ku zarokê xwe bi ehlên ji bo sefê niha û ji bo bekeloriyê. Cibecihên emeliyat nedî weke bê diçine cem medrese nedî em ji bo xatirê pelika bidin û ewraqa bizewirê ji wan re bes fî sebîl ino zarokê wan e ji xwendeyê nekevin. Taban fetreka mantiqa me jî ji aliyê esarê dewlata ve jî gelekî biha bûye gelek me'ad istiqlaliya muwatin jî kirine esarê dewlata biha bûne bi şeklekî gelekî gelekî melhûz. Ehlî jî aliyekî dî ve jî ehl jî mesarîf gelekî zêde bûne ê ku zarokên xwe dişîne medresa bi riya trimbêla bi riya otobîsa bi stazê xisûsî meheda bi dewra Îtîbar minhac gelekî zehmet bûye. Nema ehl dikarin dersa bidine zarokê xwe. Fe çi dikin staza digirin. Û staz jî taban bi sareke gelekî gelekî bihatê. Fe rastî fitreke gelekî baş a doxota ser medreseyê çêbû. Taban mal hene meselen her malek ji me sê çar zarokî hene. Ey însan ji wan dakevê sûkê ji wan re tekalîfê medresê ke çente bin, multezem mustezematê medresî bin. Her malek ji wan ku sê zarokî hebin kêmanî ji rajê 300 hezarî deynê bes mustezemat ji bo xatirê ku heta kitêb nemane yanî kitêb jî em diçin ji mekteba dikirin lano kitêb bi şekil am kêm bûne fe rastî mustezematê tilaba gelekî zêde bûne masarîfê wa gelekî zêde bûne û niha jî me got me got ino Ji bo gotûbêjeke bêhter li ser rewşa xwendinê li Rojavayê Kurdistanê niha. Birêz Zubeyr Mûsa Serokê Encûmena Xwecihî ya NKS'ê li Hesekê li gel min e. Birêz Zubeyr Dembaş, li gel destpêkirina werzê xwendinê nû, xwendin ango rewşa wê çawa ye û bi çi rengî bi rê ve diçe dema niha li gel destpêkirinê? Alo. Birêz Zubeyr eger dengê min dibihîze pirsa me ew e li gel destpêkirina Ehla û sehla nizam werzê pirsa nû yê te çi ye? xwendinê. Kerem ke pirsa xwe dubare bik dengê te xweşik li me Baş. diyar nabe. Baş e. Li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê, xwendin, prosa xwendinê bi çi rewşekê ve derbas dibe û çi astengî têne pêşiya zarokan? Di rewşa xwendinê di bajarê Hesekê de gelekî aloz û nexweş e. Di dibistanê fermî ê ê rejîmê de di Murabba El Emnî de her her sefek belkî 75 80 zarok tê de bi zêdetir ev yek. Ev tê wataya wê ev zarokaya wê ev şagirtaya wê çi karibe fêr bibe wê çi fêm bike wê çi zanibe ev yek. Yanî gelekî aloz e gava 70 80 însan di sefekê de be. Hekberê bîsî çilek bû gelekî zehmet bû. Ana giyayî heftê û di di dewama jî xel dirin. Ê zarokê biçûk evaya barekî mezin dixe ser ehlê wan û ser çûn û hatina wan û di hundirê sûkê de ezmak di wextê der zarok derdikevin ezmak gelekî mezin çêdike. Tirs çêdibe heta ev zarok wek dibêjin meşakilin murûrî bi wan re çêbibin, bên kuştin ser riya ev jî gelekî zehmet dibe. Baş e, Ji xeyrî ehlê ji wan ber çi têbine. birêz Zubeyr? Ji ber çi ev fişara ha, dexta ha li ser dibistanên rejêmê dirust bû heta ku di her polekê de, safekê de jimara şagirtan bigihe 70 şagirtî. Ji ber çi xelk vetir lê rejêmê dike, rû lê rejêmê dike? Dengê te xweşik nayê keko nizam nê zeîf ê dengê te gelekî zeîf tê me. Baş ez ê pirsa xwe dubare kim birêz Zubêr. Te got ku jimare şagirtan di dibistanên rejêma Esed de di her polekî de digihe 70 şagirtî. Ji ber çi xelk rû li dibistanên rejêm dike û ev fişar û dixta her ser dibistanên rejêm dirust bûye. Birayê delal lê behweriya xelkê me tev ê di nav wan de ê di nav PYD'ê de ê wan gelek ji wan behweriya wan bi dibistanê PYD'ê nayê û evaya pêşeroja wê tune. Ka ê giya sefa niha û deha û 12 û zêdetir pelê bilind wê bi ku dihere wê di kîjan zanguhê dibê îtîraf pê kirin. Yanî evaya li cem xelkê behweriya xelkê pê nayê. Fe xelk giş berê xwe din Heta ji wan têk ne mesela zorê bû, desthilatdariyê bû û zor darê zorê bê, xelk giş berê xwe din dibistanê rejîmê. Tişkî dîtir jî heye, heta mamosteyê rejîmê jî netîca buhabûnê û netîca û mehiya wan gelekî kêm e. Yanî rexnê 50 60 dolar e, kêmtir jî li gor pelê perê Sûrî erzan dibin wilo jî Tiştêk ji rejîmê digirin ew jî mehiya wan gelekî erzan e. Ew jî gelek ji wan dev jê berad didin. Ji xwe re li karkî dî digerin, li îşkî dî digerin ji bo karibin mehane xwe û kufletê xwe bidebirînin. Û ev buhabûna hanê û ev erzanbûna leyrayê Sûrî ser milet bi tevayî bendorek mezin dilîzê. Yanî Birêz dema ku xelk rû li dibistanan rejêm dike, rejêma Esed PYD astengiyan ji wan re dirust nake û çawa PYD dixwaze ango berê wan dide dibistanên xwe, çi ji bo wan dirust dike ji pêşiya xweyî ango xelkê bajarê Hesekê dema ku rû li dibistanên rejêm dikin. Tak astengiya jî çêneke, çiqa çik bike xel wek miştergo behwerî bi dibistanê wan bi şehadê wan nayê, behweriya xelkê nayê û zarokê misefa niha wê bi piştî niha wê bi ku dihere, piştî bekelorya wê bi ku dihere, piştî zango wê bi ku dihere. Yanî behwerî bi vê xwendinê nayê. Tev gi û mavê bi zimanê kurdî meselen dixwînin nizam çi bes behwerî nayê û pêşeroja vêna tune yî. Fevaya dihêlê gi wekê dibêjin pêşeroja me de xelkê hendizyar, xelkê textor, xelkê camî bilind evana ev şehadatana di hundirê çend salkî di wê de di hundirê Kurdistana Sûrî de gelekî kêm bibin û bigên dereca ser desta ille ev ê ku jêhatî dikaribin di dibistanê rejîmê de. Wek dibêjin ek sefa niha be, bekelorya be, ev karibin di hundirê dibistanê rejîmê de şehada bistînin. Yanî evana wê gelekî tadê li şagirtê me yî di pelebilind de, di zangoh de gelekî bike. Berî şoreşa Sûrî xortê me yî di zangoyê di hundirê Sûrî de gelekî pir bûn û wek dibêjin ê li camîatê zangoyê Şamê ba, ê Latqiyê ba, ê li Humus ba, ê li hundirê bajarê Hesekê ba gelekî pir bûn, keç û xortê me dixwendin. Vê tehdehanê li wan hat gelek ji wan hîna salê di dua û sisiya mecbûr bûn koçber bibin û ji welat penaber bibin ê berê xwe dan Kurdistana Başûr, ê berê xwe dan Ewropa, berê xwe dan derê hanê û bi ser de jî piştî ferz kirin ser wan, ser şagirta û ser nûxwendin xistin destê xwe di bin destê xwe de fevêna gelek tehde kir. Li milet bi temamî. Baş e, ez dixwazim wê şende bipirsim, li gel peydabûna giranbûnê li Rojavayê Kurdistanê dema borî de, pê pêdivî ango mustelzematên dibistanê yê şagirtan ew jî giran bûn û çi bandor lê kir? Di dema niha de dema ku amadekarî tê kirin kesek bixwazibe zaroka xwe amade bike ji bo dibistanê û pêdiviyên wî bikirê, heta çiqasî wê em bêjin pere bide ango heta çiqasî teklîfe bike? Dikare pirsa xwe dubare bike birayê delal? Pirsa me ew e, giranbûn di çend rojên borî de li Rojavayê Kurdistanê peyda bû. Ew giranbûn, kelûpel pêdiviyên dibistanan jî li xwe girtin yan ne? Dema ku yek bixwaze zaroka xwe amade bike ji bo dibistanê, heta çiqasî teklîfe wê hebe? Berî niha min ji te re got ez ê dubare bikim. Ev erzanbûna lîreya Sûrî miqabil dolar evêna tesîr bendora xwe li milet bi temayî kir. Li xwarina rojane bigir heta êdî tir û yekî sê zarokî wî hebe û wê bi çi çi îşî karibe bide birînê, çi riyê dê, çi awayî karibe ji wan re wek dibêjin tiştêk ji wan re lazim di hundirê dibastanê de pêk bîne. Tev wêna jî çûn û hatina wan û tu bêtir wê ser dikelifê. Yanî evaya bendorek mezin ser xelkê lîstiyê û ser debar û jiyana xelkê. Yanî gava lêreya Sûrî qîmeta xwe winda dike, lêreya Sûrî erzan dibike ku ne dolar buha dibe. Yanî lêreya Sûrî bê qîmet dibe, fe evaya diekise em dibêjin hema wilo sereke em dibê dolar buha bes lêreya Sûrî erzan dibe û erzanbûna wê bendorek mezin ser jiyana milet bi temayî dilîzite. Ya ENKS li bajarê Hesekê gul gel me bûyî gelek spas. Roj bi roj û astengî li pêşiya welatiyên Rojavayê Kurdistanê de dabînkirina debera jiyanê de berfirehtir dibin. Çalakvanek ji nava bajarê Qamişlo ji Arkê re wiha behsa wan astengî û zehmetiyan dike. Habûna di li cem me tade gelek li welat hatiye kirin. Nema zanin bê çawa bikin ew nizan berê xwe wê bidin ku wê çawa bikin ew jî nema zanin. Feqîra mane heyirî yanî elim ketine taya nanê xwe, ketine taya rizqê xwe de, ketine taya xwedîkirina zarê xwe de. Û ji tevlî wilo jî yanî ana mazot bo biha bûye. Tevlî wilo hatî bihakirin ê cê re vê ji xelkê re nemayî. Rastî zêdî taqa însan e, zêdî qeweta wî nayê, zêdî ramanê wî nayê û em bi hêvî ne ku destek hebe destê xwe bidê me. Bi rastî bajarê me gelekî tap tê ser û ma ez ê çi bêjim bi Xwedê ji te xerî sivik in ku mero bêje bes mero dakeve waqe mero dakeve nav milet de yanî ez ê belkî hesrê xelkê ziwa bûne. Bi rastî di vê wexta hanê di vê dema hindik de bilindbûna dolar tade gelekî li xelkê hatiye kirin. Xelk nema zane bê wê çawa bikin, êno zarokê xwe xwedî bikin wele wê yanî nema zibarê xelkê pir giran bûye. Em Sûrî bistînin û teamla me bi dolar re ye. Yanî ka em ê çawa ji hevdu derxînin em jî nema zanin. Dexta herbê ye, dexta xerîbiyê ye. Yanî tiştek nemayê li cem me nehatiye kirin. Her li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ku niha tê de derbas bû bi taybetî giranbûna ku çêbûyê, Xanim Şemis Enter, Seroka Şaxê Qamişloyê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê li gel min e. Xanim Şemis Dembaş, bi giştî rewşa Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bajarê Qamişlo niha çawa ye, bi çi rengî derbas dibe, ew giranbûna ku heyî li nava bazarê heta niha weke niha berdewam e û yan jî bi dawî hatiye? Dem baş mamoste, belê berdewam e. Bihabûna nirxê mazotê daneketin jî û tu zanê bê mazot bi çi qat tişta girêdayî ew qati jî pê re bihabûn. Helbet ev jî rolek mezin li ser jiyana hemû kesî kiriyî li kesê me yê Rojava. Baş e, xelk bi çi rengî jiyana xwe bi rê dibe we pêdiviyan çawa dabîn dike? Xelkê bajarê Qamişlo hemû jî karin li gel vê giranbûnê jiyana xwe biguncên û bikaribin jiyana xwe bi rê ve bibin hemû tiştekî dabîn bikin? Yanî ê zehmetî ana dibînin ew muwezifê dewletê bi rastî ji ber mehaya wa 100 dolar nagihê 100 dolarî yanî ana wilo bi hesabekî besît dibîne 100 dolarî mehekê ji kufletekî re wê çi bike tê zanibe bê çiqa karî seb serê xelkê di li vê dekê hatiye. Yanî bi rastî hene ê bi destê xwe dişixulin belkî ew jî karê wa bi dolar bi girêdayî belkî piçkî hifqasî pê neêşin. Lê ê karmendê dewletê gelkî pê dêşin. Ji ber wilo jî em dibînin ana gelek ji wan dev ji karê xwe diqerin û ji xwe re karin di dibînin û ca ji xilaf kesê me yî bê kar, kesê me yî gi nexweş in, kesê me yî gi nikarin kar bikin. Yanî zirarî digihê rêjeya a herî bilind ji welatiya. Baş e bêjin beriya du rojan jî xwenîşandanek li dijî giranbûna bihayê mazotê hate lidarxistin li bajarê Qamişlo. Daxwazên sereke çi bûn û derencamên wê xwenîşandanê çi bûn? Mixabin ti encam heya ana neda, ne kesî li me pirsî, ne kesî ji me re got hûn çima derketine, ji xilaf gi dev avêtin me ser enternêtê û em em wek wek adeta wan gi em xayin kirin û em erdoganî kirin û em bi tiştin wilo pîsik girtin û dev ji dev ji dev ji daxwazkê me gi em ji bo wê derketibûn. Em ji bo çi derketibûn ma? Me gotin ev biryarê gi we nirxê mazotê bilind kiriye, gelekî xelk pê diêşin. Vê biryarê lê vegerin, xwendingê xwe şik bidinê, bê kanî çiqas tedarî digihê va welatiya, hûn rêveberî ne, hûn mesûlê vî miletî ne. Û metalibên din jî hebûn, bê ev zibala rotko ya gi dişewitînin, ev dixana gijê tê bê çiqas seretanat û nexweşî ji welatiyar çêkirine, yanî ez yek ji wan gi nexweşek min heye û ez her în her lehed li îyada diktorekê a seretanata min û ez rêjeya vê nexweşiyê dibînim bê çiqasî li welatê me bilind bûye, emrê me giya vî emrî wek va sala me rêjeya vî nexweşiyê bilind nedîtiye. Ma ne helbet esbabên mubaşir hene, em dibînin bê çawa xelk pê dêşin. Ji ber wilo metalibê me ev bûn. Yanî bi tehdîd ev herdûk bûn û wek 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 me dixwest no biryarên me dirûst bin. Ava ya. Baş. Di nava civakê de xanim Şemis dixwazim behsa wê çendê jî bike. Civaka Kurdî li bajarê Qamişlo bi taybetî çi di nava de belav bûa? Helwêsta wan li hember ve biryareyan çi ye ku biryarên giranbûna mazotê ku bandoreke mezin ser pêdiviyên jiyanê kiriye? Di nava xelkê de çi ber belav bûa? Çawa seyrî vê rêveberiya PYD'ê dikin? Îhtîqanek çêbûye, xeniqandinek çêbûye, fetisandinek çêbûye. Yanî xelk dixwazin derkevin û bi rastî jî bêhêvî bûne. Yanî bêhêvî bûne ji hemû aliya, ji partiya, ji rêveberiyê, ji karê derketinê. Wextê hêviyê insan dişkên bi rastî jiyan giş ber çavî reş dibe. Em giyan vê astê. Baş e, li gorî ku ev demeke giranî li bajarê Qamişlo çêbûye, derencamên wê giraniyê li ser erdê li waqe çi ne, çi tê dîtin? Netaicê wê, netaicê giranbûnê. Netaicê giranbûnê ana her yek di dilê xwe dibêje ku hidûd vekirî ba min ê baz daya. Tu zanî em dorpêçkirî ne. Hewara me di xwediyê me yê ê zarokê wa ji derve bin bi tiştekî ji war bişîne. Yanî ji wilo pê ve ez bi qey zehmetî nema tên pêşiya çavê me. Wateya gotina te ew jî fişareke ji bo yî destpêkirina pêleke nû ye der bi deriyê piştî ku. Zeviyên çandinê hatine şewitandin, jêderên jiyanê nemen. Ev jî yek ji wan ango berdewamiyeke ji bo wê siyasetê. Ê helbet ma ev zeviyê gişewitîn wê xelk çiqasî pê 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 jiyana xwe debar kirbana. Ev jî ev jî ji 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 esbaba yê ji sedema yê lê lê ev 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 biryarê ê çewt bi rastî hatin û ser temam kirin û bêtir xelk fetisandin ji bedêla ki bi vî miletî bihisyana ki alîkarî ji war pêşkêş kirbana hatin bêtir destê xwe kirin qirka wan. Baş e, tu weke çalakvaneke Kurd û Seroka Şaxê Qamişloyê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê, nameya te, banga te çi ye? Banga me ez dibêjim gelî gelî ê vê rê vê beriyê bi rê dibin. Gelo hûn ser çi bingehê va biryara derdixin? Gelo hûn milet ber çavê xwe dibînin an na? Em bi hêvî ne gi vî miletî li ber çavê xwe bibînin. Miletê gi bwar û miletê gi nebwar. Em miletê vî welatî ne û hûn xwe we xwe kirî berpirsyar. Me me we nehilbijartê jî lê we xwe kirî berpirsyar. Yanî bi rêk û pêk vî welatî bi rê bibin. Ev bes em vê dixwazin. Gelek spas ji bo xanim Şemis Enter Seroka Şaxê Qamişlo ye Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ku li gel min bûye. Gelek spas. Rojnameya Rêbaz ku ji aliyê Rêxistina Roja Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin bi hejmara xwe ya şazdehan hatiye der û gihiştiye ber destê xwêneran. Bajmara xwe ya şazdehan hatiye der û gihiştiye ber destê xwîneran. Di rûpela yekem de ji rojnameya Rêbaz, gotara destpêkê di bin sernavê gotineke bavê netewa kurdî Nemir Mustafa Barzanî ku gotiye, Kesê ruh û hizra netewî pê re nebêt, dê rojekê îxanetê li gel miletê xwe biket, cihê xwe digirin. Rûpela pênc û şeşan ji rojnameyê ji helbestê re hatine dabeşkirin, cihê xwe digirin. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz, ji şehîd û birîndar û jînenîgariya Leşkerê Roj re hatiye dabeşkirin, behsa kesayet, dîrok, xebat û şehîdbûna pêşmergeyê Leşkerê Roj, Îbrahîm Hemza Ferho û qehremaniyên ku li gel hevalên xwe di rûbirûbûna rêxistina DAIŞ'a terorîst de tomar kirin. Li aliyê din yê heman rûpelê nasnameya pêşmergeyê birîndar Mewlûd Beşîr Temer, jînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî di şerê rûbirûbûna DAIŞ'ê de li Şingalê cihê xwe digirin. Di rûpelên din yên rojnameyê de gotarên neh nivîskarên din yên girêdayî çarenivîsa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û devera aram, pirsgirêka Sûriyê û girîngî û rola pêşmergeyan hatine belavkirin. Rojnameya Rêbaz rojnameyeke leşkerî, siyasî û rewşenbîrî ye. Mehane ye, ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê belavkirin. Wezîrê Derve yê Rûsya dibêje tevî hebûna cihên nakokdar şer li Sûriyê nemaye û roj bi roj jiyan li Sûriyê eseyî dibe. Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya ragihand ku karê herî sereke di Sûriyê de dema niha de gihandina alîkariyên mirovî û pêşvebirina dosyaya siyasî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê û avakirina Komîteya Destûrî ya Sûriyê ye. ku wê bandoreke erênî di çareserkirina krîza Sûriyê de bibîne. Herwiha Lavrov tekez kir ku rast e hîna hinek dever li Sûriyê hene nakokî li ser wan hene, lê roj bi roj jiyan li Sûriyê eseyî dibe û şer û şer û pevçûn berev dayîbûnê ve jî diçin û em karin bibêjin ku şer nemaye. Di berdewamiya çalakiyên heftemîn Festîvala Fîlman de li Navdewletî li Duhokê fîlmekî dokûmentarî bi navê Pêşwaziya Mirinê yê derhênera Rojavayê Kurdistanê Nisrîn Abdîn hate nimayîşkirin. Filmê Pêşwaziya Mirinê behsa qehremanî û lehengiya pêşmergeyên Kurdistanê li dijî rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê dike. Ez Mihemed Şêxo me derhênerê filmê Hêvî. Ez ji Rojava me lê ez Fransa dimînim. Ev niha ez hatime Duhokê ji bo beşdarkirin Film Festîvala Duhokê. Filma me Hêvî di pêşbirga kurte filmên Kurdî de ye. Hêvî çîroka du penaberê Kurdê Rojava ne. Derbasî riya penaberiyê dibin gel qaçaxçiyekî bo bigihin welatê Ewropa. Ev ev çîrok jî dema 2017 ez li ser projek dîm ez xebitîm li Almanya. Min gelek xelk dîtin yên nû hatibûn ji Rojava ez ji ber wê ji ber gelek pirsan min zanî gelek tedarî min çîrokê gelek yê zehmetî digel qaçaxçiya de û tedarî li wa ji ber wê min biryar da ez vê çîrokê bi rastî wê demê ez çê bikim ji ber kes behsa wê nakit û mixabin wek ez nikarim li hemû derê li Rojava yan li Başûr yan li Kurdistanê bi rastî bigirim ekîpa min jî hemû Fransî bûn em me li Fransa girt li Çiyayê Elpê û niha jî ez li vir im ji bo festîvalê Lê bi giştî min du proje din jî hene. Niha ew pê de min du proje din mezin hene. Ez hêvîdar im wê her du jî wê başûr bin li Kurdistanê bi giştî û çîroke ya herî serekî yek ji wa hemû li Qamişlo derbas dibê. Ez hêvîdar im heya wê demê em ez karîbim bêm Qamişlo û ez vê fîlmê ez karîbim Qamişlo çêbikim. Di çarçoveya çalakiyên Festîvala Duhokê ya Sînemayî beşdarbûna fîlma Hêviyê ku ji derhênerê derhêneretiya ciwan Kurd Mihemed Şêxo ye. Derhêner Mihemed Şêxo ji ARKê re behsa çîroka fîlma Hêvî dike, herwiha behsa projeyên nû dike. Mihemed Şêxo xelkê bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye û ji Fransayê hatiye da ku beşdariyê di festîvalê de bike. Berê bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Kamîran Haco berpirsê Komîteya Peywendiyên Derve ye ENKS ragihand ku Serok Barzanî ji partewazî û neyekrêziya aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dilgiran e. General Kenneth McKenzie Serokê Serkirdayetiya Navenda Amerîka ragihand ku avakirina navçeya aram li Kurdistana Sûriyê pêwîstiya wê bi zêdekirina jimareya hêzên Amerîkî nîne. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye dubare gefa avakirina navçeya aram bi tena xwe li Kurdistana Sûriyê kir. Li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê astengî li pêşiya şagirtên Rojavayê Kurdistanê durist dibin. Her şad bin.